Baş, em ê di wê înfografîkê de kronolojiya partiyên nêzîkî PKK'ê di hilbijartinên Tirkiyê de bizava ji we re pêşkêş bikin ku bizava civaka demokratîk e. Ji wê bizavê re tê gotin ku ji sala 1990 ve li Tirkiyê dest bi karê siyasî kiriye. Her wiha wê bizavê di 24 salên borî de 10 care navê xwe guhertiye û bi navên cuda beşdarî di şeş hilbijartinên parlamentoyê û sê hilbijartinên bajêrvanî û hilbijartineke serokatiyê de kiriye. Em ê li HEP'ê dest pê kin. Partiya Kedê ya Gelan HEP sala 1991 weke beşekê ji lîsteya Partiya Sosyal Demokrat a Gel SHP beşdarî di hilbijartinan de kir û karî 18 parlamenteran rêke parlamentoya Tirkiyê di nava wan de siyasetmedara ku Leyla Zana hebû ku bo cara yekemîn bi zimanê Kurdî axivîbû. Berê ku em biçin ser partiyên din OZEP û OZDEP hene. Ew her du partî Tu çalakiyeke wan ya siyasî nebû an ku bêjin beşdarî di çi hilbijartinê Tirkiyê de nekir. Diçine ser DEP'ê. DEP di hilbijartinên parlamentoyê de sala 1995 an de vê partiyê navê xwe guhert ji bo Partiya Demokrasî a Gel, HDP, weke partiyeke siyasî beşdarî di wan hilbijartinan de kir. HDP'ê karîbû bi destxistina yek milyon û 171,623 dengan Rêjeya 4.17% ya dengan bi dest bixe ji xwe re misoger bike. Lê ji ber wê ku berbesta 10% derbas nekir, nikarîbû kursiyeke parlamentoyê jî bi dest bixe. Ev em ê biçin ser partiyeka din HADEP. Di hilbijartinên 1999 de HADEP dengên xwe bilind kirin heta 1,482,196 dengan ku dibû rêjeya 4.75% dengan bi dest xist û ew jî bi heman şêwe ji ber sedema berbesta 10% nekarîbû çi parlamenteran rêke Enqerê û dengên wê ji bo partiyên din yên serkeftî derbas bû an ku ji ser wan dihate parvekirin. Em biçin sala 2002yan hilbijartinên giştiyên parlamentoya Tirkiyê sala 2002yan DHP beşdarî hilbijartinan kir ku ew jî em bêjin weke mîratgira HEP'ê ye. Li şûna wê Partiya Gel a Demokrat HDP hate damezrandin. Di hilbijartinan de dengê wê bilind bûn heta 1,960,660 dengan ku dibû 6.21% dengan. Vê carê jî ji ber heman sedema berbestê hemû dengên wê bêhûde çûn. Hilbijartinên giştî yên Parlamentoya Tirkiyê sala 2007an DTP beşdarî hilbijartinan kir. Di hilbijartinên parlamentoyê de Parta Civaka Demokratîk DTP ku mîratgira DHP bûye û bi lîsteya kandîdên serbixwe beşdarî kir, li gel wê yekê ku hejmara dengê wê heta 1,334,518 dengan wate 3.8% kêm kir di hilbijartinên Cara berê de lê dikarîbû 22 kursiyên parlamentoyê ji xwe re misoger bike. Sedema vê yekê jî ew bû ku wê bi rêya beşdariya kandîdên serbixwe ji xwe re dîti û ji berbesta 10% xwe rizgar kiribû. Em biçin hilbijartinên parlamentoya Tirkiyê sala 2011an BDP di wê hilbijartinê de sala 2011an de Partiya Aştî û Demokrasî BDP ku piştî girtina DTP hate damezrandin bi heman awayî bi lîsteya kandîdên serbixwe beşdar bû û karî bi destxistina 2,435,133 dengan rêjeya 5.67% dengan bi dest bixe, ew jî bi kandîdên serbixwe beşdarî hilbijartina Tirkiyê de kir û karî 35 parlamenteran bişîne Enqereyê. Dawî hilbijartin hilbijartinê Serokkomariya Tirkiyê bûn ku Selaheddîn Demîrtaş hevserokê nihayê HDP'ê beşdarî di hilbijartinê Serokkomariyê de kir. Kandîdê vê bizavê jî weke diyar Selaheddîn Demîrtaş bi destxistina 3,958,048 dengan karîbû bêhtirîn deng di dîroka xwe de tomar bike, ew jî 9.8 dengan bi dest xist. Di hilbijartinên heftê Hezîranê de Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, ku ew nûnera dawiya vê bizavê ye, ji bo ku ew berbesta hilbijartinan derbas bike, pêwîstiya wê bi bêtir ji 4,500,000 dengî heye.